Ronahî TV îro li Efrînê ye. Li derdora Darê Zeytûnê ye. Bi gelê Efrînê re ku îro heştemîn an ku dawîn karwanê ku ji kantona Cizîrê ber bi Efrînê de hat. Îro em li ber bêhna zeytûnê ne. Ev ên dîmenên rasterast in. Bînerên hêja Ekîba Ronahî TV niha li naverasta bajarê Efrînê ye. Her kes îro di pêşwaziya karwanê dawî ku ji kantona Cizîrê hatî ber bi bajarê Efrînê de. Coş û heyecanekî nenormal niha li vê derê tê dîtin bi def û zirneyê pêşwaziya xelkên ku ji kantona Cezîrê hatî dikin. Ez werim vê derê. Xêratina te dikim. Gelek spas. Tu çawa yî? Baş sax be. Çawa Tu nû hatî yan tu berê? Na ez heyvek li virim. De baş e. Tu hatî pêşwaziya kê? Ew tu min ji bo gelê xwe. Pêşwaziya wan û spasiya wan dikin. Ji bo ew kerwanê toliyê jî em spasiya wan dikin. û hemû mantiqê miletê me Cezîrê jî em spasiya wan dikin ê bi alîkar heyanî niha. Rewş li Efrînê çi ye? Rewş baş e gelek xweş e. Xweş e. Spasiya wan dikin gelek xweş e. Baş e gelek spas ji bo we jî li vir jî bînerên me. Mamoste Şerîf tu çawa ye? Wey bi xêr hatin, we jî bi xêr hatin Efrînê. Gelek spas, gelek spas. Tu her hebî. Ez dixwazim hestê te nas bikim. Îro tu di pêşwaziya gelê xwe yê kerwanê dawî de yî. Yanê rastî jî ev rojek dîrokî ye hevala Cûman e. Rastî jî tedî em li Cizîrê bûn me digot em ê çax vegere Efrînê ne. Em hatin li ser axa welatê xwe û hîro jî em kerwanê heştemîn ê dawî bes bar dikin em pêşwazî dikin. Bi rastî jî heşt car ne heşt car miletê lê ema her carê rihê Efrînê bêtir dibe. Ew xweşik dibe Efrîn bi miletê xwe. Îro jî milet cara din hatiye. Di kijan Efrînî bibînê rûy li ser kenê wî li ser rûyê wî ken heye yani. Em niza arda çi bêjin rastî jî yani hestên me nikan tişta bêjin em kêfxweş in. Îro milet dê bavê me ne, xwişk û birayê me ne bi hesret mabû. Ev neh sal in e di çar cara di kuşberê de yek jî ez bûm yanê di wê kuşberê di zehmetê de lê ez dixwazim bi spasîk bi taybet ji miletê Cizîrê re bikim. Miletê Kobanê re bikim. Ji Dêrikê de bigir heya Serêkanî heya Kobanê heya Hesekê spasiya wan yek û yek dikim. Wan deriyê xwe ji me re vekir. Wan hindirê dilê xwe ji me re vekir. Em pêşwazî kirin û em demekî baş li wir man. Ew jî xwediyê me ne. Em bi vî dikin. Em dixwazin ew jî werin ziyareta me bikin li Efrînê. Spas bû. Zor spas, zor spas bû te. Belê, belê ez werim vê derê jî hunermendê qedirbilindî ku ji Ewropayê hatiye bi xwe Efrînî ye. Tu bi xêr hatî bajarê xwe. Gelek spas, xêrendar Hestê te çi ye? Hestê xwe ji min re bêje. Wellahî dizanê çiqas hestê min xweş bin lê ez çiqas jî xemgîn bim ez nikarim weke vê miletî xemgîn bim. Ez sê cara hatim koçberkirin di sala 80 de û di sala 17 wexta ez li vir bûm li Efrîn yanî du car ez hatime koçberkirin. Bes ev miletê ku niha dizivirê Ez bawer im ev cara çaremîn e, pêncemîn e. Yanî Efrîn heye, Şehba, Efrîn, Şêx Meqsûd, Şehba, Heleb, Cezîrê, Kobanê. Bes dîsa hisekî gelekî xweş e. Taban eva hemî kar û barê ev hevalê me yê qehreman. Ev rêveberiya me li ji Qamişlo û ji Kobanê û ji her derê ku derfet vekirin ev milet vegerê erdê xwe, vegerê malê xwe, vegerê yanê kar û barê xwe. Û dîsa em dibêjin gereke me ruh her tim bi hêvî be. Yanê hêdî hêdî mesele hîn baştir dibe, hîn xweştir dibe bi sebrê. Yanî ez dibêjim merov çek bi ser bê û li ser sosyal medya hêrişî hev nekin ya hêrişî hev nekin nexweş ev tişta nexweş e. Va ez bi xwe yek ji kesên ku yanî gereke hata binçavkirin li vir. Ev dîsa vegerîn bi xêra hevala bi xêra vê miletî yanî hêrîş hev nekin ji hev hez bikin. Dawiya meselek nimûnek sînî heye dibêje dem nîne ku em Li hember hev bisekinin. Gerek em ji hev hez bikin. Hev hurmet bikin. Saeta te xweş. Zor spas ji bo te belê bînerên me. Ev in. Dîmenên rasterast in. Niha karwan digihêje bajarê Efrînê. Karwanê dawî bû ku ji kantona Cizîrê hat. Îro karwana dawî ku hejmara wan 1524 malbat niha digihêjin bajarê Efrînê bi vî awayî li gorî hêzên ewlekariya hundirîn li gorî em bêjin Rêveberê Hêzên Ewlekariya Hundirîn Birêz Siyamend Efrîn ku bi xwe jî ragihand derdora 1300 malbat li derdora Cizîrê mane ew jî yê ku zarokê wan di nava hêzên eskerî de ye yên ku rewşê wan yê taybet hene hem di rewşê aborî de hene ew jî di rojên pêş de wê ew jî vegerin ser cih û warên xwe lê bi vî awayî niha Xelk gihan bajarê xwe kaz werim cem te. Ez kêfxweşiya te me. Spas. Spas. Gelek spas. Gelek spas ji bo te. Gelek spas. Gelek spas. Ez kêfxweş im. Îro rastî jî dema ku em gihan bajarê Efrînê dema xelkê dît ku Ronahî TV gihaye bajarê Efrînê pir kêfxweş e û xwest ku di riya Ronahî TV re gelek peyamên cûr bi cûr ku di nava va çend roja de em ê li vê derê bigerin, em ê dengê gelê xwe, rewşa wan ji nêz ve bişopînin û ji bo we ragihînin.